Merhaba jwara. Nehê tebaxê roja Pirtûkxezên cîhanî ye. Mixwast ez vê rojê de peyameke taybet belav bikim. Dixwazim vê roja Pirtûkxezên cîhanî li xwe û li hemî Pirtûkxezên Kurdî û cîhanî xeynî yên Tirkî pîroz bikim, pîroz bibe. Helbet dibe armanca vê rojê jî ew e ku em bêtir balê bikişînin ser giringiya xwendinê, edebiyatê û çand e kultureka xwendinê di nava civaka xwe de ava bikin. Taybet em Kurd û xwînerên Kurdî, Pirtûkxezên Kurdî dibe em hewl bidin bi taybetî vê meselê di raya giştî civaka Kurd da belav bikin. Ji bo vê dibe em çi bikin? Dibe hûn Pirtûkxezê bişopînin rûpela min û bêtir belav bikin, bi derdora xwe re parve bikin ku bila kanal mezin bibe û em bikaribin haya bêtir kesan jê çê bikin. Yani girseyeka mezin dibe bi Kurdî gerek bixwîne. Heta ku nexwîne û heta Kurdî nekeve mala her Kurdekî an Kurdekî yani nabe ku bi rastî ji aliyê fikrî û ramanî va şoreşek di nava civaka me de çêbe. Ev jî bi destê me, bi destê we çêdibe. Ji kereba xwe ez naxwazim pir dubarê ji bikim ji ber ku kesên ku Pirtûkxezê dişopînin ji xwe wê bi xwe vê tiştê bikin. Pirtûkxezê parve bikin bi derdora xwe re û ji hevalêkan ku hevaleka xwe re teqez bişînin bila ew jî bişopînin hay ji me hebin û hay ji Pirtûkên Kurdî hebin û em bizanin ku Pirtûkxezên Kurdî em nekê min em gelekî zêde ne têra xwe hene lê dibe belkî em pir naxwînin yani ev kêmasiyeka me heye belkî ka em hewl bidin em bêtir bi Kurdî bixwînin û Kurdî bikin rojeva xwe yani tenê bi slogan û bi hin kalibên wek em bijin ziman dewlemend e û em zimanê xwe diparêzin hez dikin felanê ne îja bişekî bi xwendinê bi zanînê bi zanîstê û bi pirtûkan wek îro Pirtûkxezan zêde bikim bila hêjmara me zêde bibe ez li benda piştgiriyên we me piştgiriya Pirtûkxezê bikin bila Pirtûkxez mezin bibe ji niha va spasiya we dikim li xwe baş binêrin û bi Kurdî bixwînin.